Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hemd û pesn ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Naxwe Allah Rabbê alemê ye. Yani divê ku Rabbê me Allah bê. Em Allah Teala ji xwe re bi Rabbîtî qebûl bikin. Rabb mana yanî xaliqê me. Ê ku em ji tunebûnî çêkirine û li ser me qanûn û nîzama çêdike. Qanûn û nîzam ji me re şiyandine. Eger bi rastî jî kesekî ku qanûna Allah Teala ji xwe re qebûl kiribe jê re îtaet û teslîmiyetê bike rast e. Allah ji xwe re dike Reb. Lê vanê ku layîqliqê û demokrasiyê, ilmaniyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê diparêzin û qebûl dikin û van partiyê siyasî dihebênin û piştgirî û alîkariya we dikin, Raya xwe oya xwe dine wana. Bila ew nebêjin Rebbê me Allah e. We Allah ji xwe re nekiriye Reb. We ew partiyên xwe yê siyasî wan serok û mezinê wa partiya we kirine Rebbê xwe. Ew wekîlê we Rebbê we ne. Ew 500 600 heb wekîlê di meclisê de ew Rebbê we ne. Lewra Reb me goyê mana ku qanûn û nîzama çêdike. Ê îro halê hazir kî qanûn û nîzama ser serê milet çêdike? Ev 500 600 heb wekîlê milet evan partiyê siyasî ne ku milet raya xwe oya xwe dê wan e. Ew çi qab devê xwe bêjin Rebbê me Allah e jî derewa dikin. Rebbê wan ne Allah e. Allah ji xwe re nekirine Reb. Alimê Filih û Yehûdiyan Alimê Benî Îsraîlî ya Allah Teala dibê vana kiribûne Rebbê xwe milet Fileh û Yehûdiya ev alimê xwe keşayê xwe pitrikê xwe hahamê xwe kirine Rebbê xwe îbadet ji wan re kirin. Ediyê kurê Hatem ew ji yekî Fileh bû hat got misliman bibê. Dema got ev ayeta sûretê Tobe 31ê Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam jê re xwend, got, Fila û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe kirine, Rebbê xwe îbadet ji wan re kirin. Edî got, Ya Resûlê Xwedê got, me ji wan re îbadet nekiribû. Pêxember aleyhisselatu vesselam got, Ma tiştê helalê Allah Teala ê serbest li we yasax dikirin ma we qebûl nedikir? Got, Belê. Ê got, Tiştê yasaqê Allah Teala yê di Tewrat û Încîlê de jî li we serbest dikirin ma we qebûl nedikir? Got, Belê. Aha got, ev îbadet e. Ê na halê hazir heqê hakimiyetê û yönetimê ev millet didê kê? Didê va partiyê xwe ya siyasî, didê va wekîla. Tişta ku qanûna ku derxin serbestê Allah Teala yasax bikin qebûl dikin û yasaqê wî serbest bikin qebûl dikin. Nexwe Rebbê we ne Allah e. Rebbê we ev partiyê wê siyasî, ev serok û mezinê wê yê va partiyan e, ev wekîlê wê ku hûn dineqênin û hûn dişêne meclisê ew in Rebbê we. Xwe nexapênin. Dev ji Rebbîtiya însanekî weke xwe berdin, Allahê Rebbê alemê ku hûn xuliqandine wî bikine Rebbê xwe. Dev ji wayê dî berdin.